Xwişk û birayên min ên ezîz, îro ho ku em li axa Rojhilata Navîn dinerin, ew peymana Sykes-Picot, peymana ku ku qirkirina Kurda anî. Dixwazin carda ew peymana, dixwazin carda ew fermana bikar bînin. Ev bûyerek ku li Şengal diqewime ne tik û tenê xûn rêtine. Ew fermana Kurda hemiya ye. 74 ferman bi serê gelê me yê Êzidî de hat, bi serê gelê Kurd yê Êzidî de hat. Lazim e ke hemû hîzbê Kurd û Kurdistanî, hemû kesên Kurd û Kurdistanî ev çanda pîroz, ev zimanê pîroz bi hev û du re em biparêzin, em xwedî lê derbikevin. Ez bi bîr û bawer im, ez bi bîr û bawer im ku xûn bête rêtin. Ev kêfxweşiya Enqerê ye, ev kêfxweşiya Şamê ye, ev kêfxweşiya Tehranê ye, ev kêfxweşiya Bexdayê ye. Banga me li hemû Kurda. Mixabin a, hezar mixabin. Dijminên bav û kala nabin dostê lawa. Dijminên bav û kala nabin dostê lawa. Werin em bi hevdu re vî lîstokê li valayê derbixin. Em mecbûr in ku vî lîstokê li valayê derbixînin. Ji bona vê yekê em goyê xwe bidin Ehmedê Xanê. Em goyê xwe bidin Ehmedê Xanê, em goyê xwe bidin Seyîd Riza, em goyê xwe bidin Şêx Seîdê Kaw, em goyê xwe bidin Qazî Muhemed. Da ku wan ji me re çi digo? Kurdino, merdino, bibin yek, bibin yek, em bibin yek.